Ji bernameyekî nû dem baş temaşevanên hêja bi bernama Nan û Dan ji metbaxa Nan û Dan carekî dî em bi were ne. Îro jî em carekî dî em ê xwarinekî xweş bînin ser ekranên we. Em dixwazin em hêvîdar in ku hûn bernameyekî xweş bi me re derbas bikin. Îro dîsa em û Dalyan Usta bi hev re ne di metbaxa Nan û Dan carekî dî em ê xwarinek ji bo we çêkin. Merheba Dalyan Usta. Merheba, spas dikim. Tu çawa yî? Teşekkür dikim, sağ ol, spas. Ev çend hefte ye em hin xwarina çêdikin, em tînine ser ekrana. Îro dîsa vaye te malzemeyê xwe rêz kirine li vir û tê ji me re xwarin çêkî. Îro em ê çi çêkin? Em ê savar çêkin. Savarê hinkî li vira gurçik heye em ê têkin sika yanî bi firengî kevekê, îsot kevekê. Tamam. Li ber wî me goştê berxa stendiye û goştê dewar e em jê re dibêjin golika. Golika ye yanî. Erê. Goştê nermê ev ê en ew ke ev ê nerm e yanî. Ev ê zaten van golikê çûk in jî ev ê salên in. Ji qasî goştê berxa wî her du bi hev dû re dipije. Ez ê ji re dibêjin Goştê goştê loqum ji re dibêjin. Ha goştê loqum. Loqum Tamam, baş e. Ji qasî ku nerm e dibêjin yanî ev ê ku diranê wî tune bê bere bixwe. Ê baş e baş e. Ê tamam me xwarina xwe nas kirin her wiha şînayî ber me ne herhalde em ê salateyekî jî di ber re çêkin. Hem salateyekî jî şînayî ber Tamam nexwe em bêjin nan û dan dest pê dike bi me re bin gavekî dî em ê malzemeyê xwe bidine nasîn. Belê me got îro em ê di xwarina çêkin, yek ji savara bi gurçik û her wiha bi goştê jî. Hem goştê dewara li ber me ye hem goştê berxa. Dalyan Usta îro wê xwarinekî xweş bo me çêke. Dalyan Usta em di serî de me behsa goşt û savarê kir lê belê hin malzemeyên dî ji me danîne ber xwe. Ev xwarina ha bi çi çêdibe tu yek bi yek malzema bidî naskirin ewil ya goştê paşî jî savarê. Li vira goştê me berxa heye. Ev ya em jê re dibêjin kuşleme, goştê nerm e tev jî. Ev ya Goştê ku dira heywêne? Ev ya ev ê binê pişta wî ye. Pîrzola em jê re dibêjin qismî. Ev ê binê wî ye. Ya jî ev ê bi pîrzola bi pişt wî aliyê boşlixa Valahiya valahiya piştê ye ne? Piştê ye. Erê. Yanî mirov dikare bêje her du jî goştê hem ê berxa hê dewara ê hem jî baş e. Cî baş e. Ji vî qasî yanê her du jî goştê nerm bi hevdu re dipije yanê. Tamam. Li vira me savar aniye em ê savar çêkin. Û her wiha gurçikê. Gurçik e. Ji vî qasî mesela li lokanta jî çêdibe dibêjin quzû loqumî. Me got ew ê ku dikaribe ji xwe re li malê jî çêke. Em ê wî nîşan bidin. Tamam ev ev ê niha çi ne ev ê çi tê çi bikî ji vana? Li vira rûnê malê heye. Rûnê malê. Ew li vira qaymax heye. Toyê mastê ye ne? Tuyê mastê ye e. Tamam. Ew jî em ê bikin zikê savar. Ew jî a. Ew jî kevê savar. Savarê me li vira em ê em ê savara xwe bi rûnê malê çêkin. Bi rûnê malê rûnê nivîşk çêdibe. Li vira îsotê me sor hene vê şîn hene. Tamam. Firingî hene em ênkî di rûn de sor çêbibe ew ê bikeve zikê savar jî. Kartol û pîvaz hene li vir. Kartolê me em ê hinkî di rûn de sor bikin pîvaz dikeve nava savar. Em ê anda çêbibin. Em ê ji xwe yek bi yek nîşan bidin. Malzemeyên dî sîr me daniye ber xwe. Sîr jî demê bikin zikê savar. Hindik em û her wiha hinek baharatê Baharatê wî li vir anin. Îsota sor e, xwê ye, kekîk e. Ew baharata tevlihev e, îsota sor e. Tamam baş e. Ew hindik din kevinek e. Û her wiha ocaxa me tifka me jî hazir e. Ev ocaxa her kes dikare ji xwe re bibîne, Ev ya carekî me bi vî de xwarin çêkiribû. Ev wek Döküm ev ya. Döküm pîk. Pîk e, giran e. Evana pîk nebin goşt te de napije. Pêva xweş gerim dike. Wek izgara ye. Wek izgara ye. Yani mesela dê sor bibe baş. Yani hewceyê ku tu kumrê bînî pêxî nîne. Li vira ser ocaxê çê bike. Baş e. Li malê de çê bibe. Temam, me malzemeyê xwe jî nas kirin. Her wiha divê înce em dest bi çêkirina xwarina xwe bikin. Dibe. Em ê bi çi dest pê bikin? Li vira pîvaza me em ewilî hevik pîvaz bikin zikê li rûnda sor bikin. Tamam. Piştî wê em ê li vira îsota me sor jî heye, va şîn jî heye. Piştî wê em ê goştê xwe çê bikin hêdî hêdî. Yani ev pîvaz dikeve nava savarê. Dikeve nava savarê. Ez ê hinkî ane di rûnda sor bikim. Pêşiya wî de divê rûnda sor bibe. Sor bibe ji bo qas parekî te de rengî sor bibe wisa bimire tê de. Tamam. Û kartol wê ji bo çi be? Kartol em ê wî jî di rûnda sor bikin, em ê wî jî bidin ber goşt. Tamam. Baş e. Em ê hevik di hev îsota jî sor bikin, wî pejînin berê. Belê. Bidin ber goştê. Baş e temaşevanên hêja em bernameyên xwe yê di hundir de berdewam dikin. Formata me ne ev e. Em jî zanin belkî ne bi dilê we be jî zêde lê belê Di van rojên ku hê jî nexweşiya korona berdewam dike, em li hundir de berdewam dikin. Yanî di gel vê yekê jî em dixwazin hin xwarinên xweş çêkin ku hûn jî karibin di mala xwe de va xwarina çêkin. Dalyan Usta di vî navberî de. Em hinek rûnê Belê. gula berdinê ke. Hinek rûnê nivîşke ez ê berdimê ke. Yanî ev pîvaz wê di rûnê de sor bibe. Tamam baş e. Wek me anî ziman yanî ev pirsgirêkek e bi giştî ye lê belê em ê hêvîdar in di demên pêş de di rojekî ne dûr de em derkevin gund bi gund bigerin, diyar bi diyar bigerin û her wiha xwarinên hê xweştir û baştir û yê va erda bînine ser ekranên we. Di vê navberê de tu bêje. Li vira ez qasî kevçikî xwarinê me rûnê Rûnê malê jî xistine. Rûnê gulê gula jî kiriyê ke me evê malê jî kiriyê ke. Tamam. Bu qasî ku ew pêwazê me hinkî tê de bimire em ê li vira savarê me em ê wî jî tê de sor bikin. Tamam. Ez vê xwe pêxim. Tamam baş e. Ew pîvazê me yê ser agir sor bibe. Di vê navberê de tê çi bikî? Navber ez çav îsota dijî ez ê hûr kim. Ew ê jî sor bibe. Ew jî tê de sor bibe. Tamam baş e. Li vira Ez karim ya tevliya bikim. Li vira dihev sê hev gurçikê me hene dixwazim ez wan jî me vana stendine pê wan em wî jî bikin nava savar. Bere bere jî. Okey. Enkî binê kêm ke bere hêdî sor bibe. Bila êdî sor bibe. Tamam baş e. Ew gurçik jî divê di ber de sor bibe ne? Ev gurçik li serê hatû em dikin nava savar tama wî jî xweş dibe ji bo qasî ku yani kevê nava savar daha xweş dibe. Yani dikarî kezev jî bikî zika. Vê cara gurçik em dikin kir. Yani kezev jî çêdibe, gurçik jî çêdibe. Gurçik jî. Savara bi gurçik em ê çêkin baş e. Her wiha sebze jî dikevinê, pîvaze û îsot e. Amanê gurçika ve te sor bibe. Gurçika jî berdinê. Erê me pîvaza û her wiha gurçik xistiye nava quşxanê di nav ronê de em sor dikin. Dalyan usta di vê navberê de bîberê xwe îsotê xwe hûr kirine. Hêdî hêdî em xwarina xwe çêdikin berdewam dikin. û ji me temaşe bikin. Me niha her tiştê xwe ma bêje avête nava quşxanê. Me îsotê xwe jî avêtinekê, me xweya xwe jî avêtiyekê, me goştê xwe jî tewa pijiyaye we çêbiye. Îsot e, pîvaz e û gurçik e. Gurçik e, îsota sor e, îsota girj girê. Te herî dawî ya hûr jî berdaye. Me vê jî berdayekê. Temam e li vira savarê me heye. Tamam. Savarê me em bibêjin qasî çar qedeh e. Çar. Çar qedeh em bibêjin texmînî qasî heşt qedeh av gerek kevêkê. Ha qasî du yanî du qatî. E qasî du qatî zêdetir ji heta dixwe. Tamam. Niha înca em ê savara xwe berdine navê û li hev bidin ne? Erê. Tamam. Evet hinkî li hev xe. Baş e. Ava me kelandî heye li vir. Tamam. Aa nekî min rijand tişt nabe. Tişt nabe. Tişt nabe. Ez avê bînim. Em berdewam dikin çêkirina savara xwe hema bêje êdî çêkirinayî wê temam bibe êdî em ê bêrin ku pije di wê navberê de em ê goştê xwe çêkin na? Erê. Tamam. Ev divê zêde sor nebe yani hewcî nake. Na avayî bidine kiyana. Tamam. Kerem ke. Avayî ji berdiyê. Ev ê ku nizanibe yanî ulçiya wî çê bike ew dikare bi qedehê avê berdêke. Tamam. Ji bî qasî mesela savar qedeh kî savar qasî sê qedeh av dixwe. Ew qas dixwe? Ha dixwe. Wek birinc nîne. Tamam. Belê temaşevanên hêja savara me me da ser niha hêdî hêdî ew ê bipije îdî dora çêkirina goştê ye. Eh, goştê me li vir ez. Tu dest pê bike îdî. Li vir goştê me berxa ye. Mesela li vir hinkî Betana wî heye. Betana wî heye me hinkî jê girtiye sa vê rûnê wî heye divê ew bi rûn vê daha xweş e. Ne? Goşt bêrûn bêrûn wekî ku tu giya bixwe yani. Lê rûnê wî pir xweş e. Tama wî daha xweş çê dike. Ê baş e tu dest pê bike niha tê hûr bikî. Ez ê hinkî hûr bikim viya. Li vira berxê me hinkî parêke ewkayî çûçik viye. Ez Hinekî zeîf e sanki yani goştê wî parê hindik çê dibe. Tişt nabe ew tişt nabe. Goştê dewara ji ê golika jî heye ew ê wê temam bike yani. Temam bike doğru. Bi vê teşbê tê hûrkirin. Em ê wisa bipijînin jî. Erê em wisa di tawê de bipêjînin. Di vira goştê dinê jî hê me li berê bikin. Di vira savarê me çêbe em ê bidin dora savarê xwe. Tamam. Baş e wekî dê tê niha goşt hûr bikî tiştekî ez bikim heye? Tiştek alîkarî ku ez bikim heye? Na na tiştekî tune. Tune. Tamam nexwe em bi hûrkirina goştê xwe berdewam dikin gavekî dî pijandina wî jî em ê nîşanê we bidin. Ez bawer im goştê me temam e, ne me? Goştê me temam e. Te sê hema bêje sê çeşît çêkir. Sê çeşît e. Ka bêje. Kuşleme ye. Ev kuşleme ye. Ev ye jî bonfîlê golika ye. Golika ye. Ev ye jî ev ê berxa ye. Tamam. Ev ye jî em jê re dibêjin mesela quzû loqum. Aslında ji vê re jî dibêjin loqum. Yani loquma berxê ye. Loqumê berxê ye yani. Tamam. Ev ye hinkî zeîf ye parêkî berxa me, çûk vî ye. Tamam. Tişt nabe. Ama goştê nerm e, xweş xuya dike. Ev mesela em ê li ser ew ê pijîn wê çiqas demî de pije, zû dipije? Viya zû dipije. Mesela em carê goştê ku nepije em dikin terbiyê di şîr de dimîne. Ev hewcî nake. Ev ya hewce nake. Ewqa Li vira em ana bavêjin li vira rûn hinkî bikin dikê tawa xwe. Erê. Zigara viya ewa pîk. Û em ê goştê xwe bavêjin zika em ê hinkî bi değirmenê li vira em ê xwê ji serî de bikin. Sadece em ê xwê jî bavêjin ser. Em ê tenê xwê lê bikin wekî din kekîk heye em ê bavêjin ser. Hinekî caterî wê li ser wê li ser bikeve wekî dî wek tiştekî nakeve ne? Na. Tamam. Xwê dikeve ke min divê Baş e va goştê xwe me hûr kir, êdî dora pijandina wî ye, savara me li ser çêdibe. Piştî goşt jî Dalyan Usta wê hinek ev salata ji me re jî çêke û her wiha kartol heye na? Kartolê me hene li vira me spî kiriye ew jî. Em ê wî jî dema goşt pije têwiya jî çêkî. Em yê van tiştê ku me behs kir yek bi yek bi rêzê em ê bibînin. Hûn jî li me bi temaşe bikin. Vana yek bi yek em ê bînin ser ekranên we. Em berdewam dikin. Vaye goştê me li ser agir dipije. Dadyan Usta tevî bi rêz kir. Yanî bi rastî jî wisa hem bêhnekî xweş hat hem jî xweş xuya dike. Ev ya te got qederê çend deqe divê? Ya di deh deqe de dipije. Deh deqe de dipije tamam. Ewilî me vî goşta daniye me ewilî wî bifetilînin. Tamam baş e. Bi hev re bipijin. Ah. Baş çizgî wî çêbûne. Pir baş xuya dike bi rastî jî. Tamam. Hema bêje savara me jî pijiyaye, êdî bila xwe bikişîne. Me me binê girt. Tamam goştê me jî ku pijiya êdî zêde tiştekî dî namîne ne wisa? Çizgî wî tê de xweş çêbûne. Ev wiha baş demekî wê xweş çêbe. Ta xuya dike. Tamam. Belê temaşevanên hêja Dalyan Usta goştê me hema bêje pijand herî dawî xwê û îsota reş. Îsota reş, karabîber. Lê kir. Wekî dî em tiştekî dî lê nakin. Na, wekî dî em tişkî lê nakin. Li vire vî goştê me nîvpijî bûye. Bere hêdî dê pijê li vire rûnê me ye dixwazim hinkî bidim ser savar bere tê de bihele. A, gelek baş e. Tamam. Tamam, Ez binê vî bigirim bere em ji bo qasê li vire kartolê me heye ez sor bikim. Heta em karê dî jî dimeşînin. Ez hinek rûn tevde birê xwe. Tamam. Çawa ew jî gelek xweş xuya dike. Bûye. Tama rûnê malê ji bo qasî ku merû xavî didê serê daha xweş bîna wî didê. Me hinkî ji bê ku jî Xwazî hinek dî ji bê xiyê bila baş be rûnê. Rûnê malê zirarayî tune. Tûyê me heye tû. Tûyê mastê ye. Tûyê mastê. Te dîye. Tevî çi jekî? Ez vî ana bire viya hinkî bikişîne. Rûnê me bihele ez ê hinkî viya. Heliya tevî paşî berdî. Ez ê tû jî berî serî dim. Em bi lez wisa ecele em çêdikin ji bo ku ez binê ewkê em her tiştî bigihîjîne hev. Binê tawa xwe pêxim. Tamam. Ew dûr de jî wê kartol bipije. He, be rûnê me sor bibe. Heta rûn sor dibe tu tê kartolê xwe çêkî. Li vira kartolê me dibe kibrît. Bere hûr hûr çêbibe. Tamam. Tamam baş e. Kartol jî di rûnê de piştî sor bû em ê binde ber goşt. Tamam baş e. Û her wekî din hema bêje êdî xwarina me hazir dibe. Hazir dibe. Dimîne salate em ê wî jî xweş çêkin. Kartolê me ev bes. Tamam. Ev besî me ye. Dixwaze min jî çêkin. Em jî çêkin bila bila kêm nebe. Bila kêm nebe. Wekî em her car dibêjin ekîba me qelebalix e. Erê. Em em birçî nemîn. Rûnê me heliye, zanî me çi bikin? Li bira tûyê me heye. Em hinek tû jî bikin ser. Baş e. Ez wê jî bime te. Min min nizanibû toyê mastê dikeve. Toyê mastê ev ê as wek rûnê malê ye. Ya hema te bikî rûn jê derdikeve yani. Toyê şîr jî mirov dikare bikar bîne? Toyê şîr şîr jî dibe ev ê mastê daha xweş e tamê parekî Xweştir e. Tirşe jî daha xweş çê dibe jê re. Ev jî wê di nav de wê li hev bikeve. Ev jî bikeve kê e. Pir baş çê. Ev ya jî bes e berenkî tê de bihelê. Tamam. Ew ê ana nerm wê tê de bihelê. Ka tu yî dem ez deyî me cî bû. Ew ya jî me xistî. Em ê ser wî bigirin ku heta xwe bikişîne. Ne we? Ser wî bigire bere bikişîne. Ev baş e. Ez dibêm rûnê me sor bûye. Sor bûye. Kartolê me pijiya ne? Kartolê me pijiya ne? Rûn de derxin. Baş e. Îdî hema bêje goştê me jî hazir e. Kartol temam e. Savara me me herî dawî to jî avête navê ew jî. Ew jî te dana heliya ye bere êdî bikişînê. Xazî çend deqe şû em ê bikin. Tamam. Binê rûnê xwe bigirin. Ev jî hema bêje temam e. Kartolê me jî hazir e. Îdî ma ku tu salata me hazir bikî. Salata hazir bikim ez ê goştê dinê jî hinkî duya jî bavêjim sikê vira. Ha goştê me hinek maye em ê wî jî pijînin. Tamam dixwazî têvana derxî. Ez derxim. Tamam. Em berdewam dikin niha Dalyan Usta hema bêje xwarinê me tev amade kirin êdî hêdî hêdî salata xwe jî bila çêke amadekariya xwe bike û wê xemlandina wî heye. Dema xemlandinê micarekî dê hev bîn. Belê temaşevanên hêja me goştên xwe yê mayî jî me avête nava tawê ser agirê. Daliya Usta jî dest pê kir niha êdî wê salata me çêke ez jî ber goşta me. Ez li vê derê ev emanetê min meraq neke. Daliya Usta te re dibêjim. Kerem ke birê. Min got ev emanetê min. Tamam. Û her wiha dî hêdî hêdî em ber bi dawiyê ve tên. Gavekî dî piştî salata me jî temam bû em ê xwarina xwe deyn amade bikin û deynine ber xwe. Bi rastî jî goştê wî pir baş xuya dike, pir xweş xuya dike û her wiha kartolê me derketin li vir savara me temam e. Salata me jî ku çêbû Êdî em hazir in ji bo her tiştî. Wekî din kêmasiya me namîne ne wisa? Na. Tamam. Goştê me jî derdikeve yan em ê têkin tepsiyê nîşan bidin. Tamam. Tam binê bigire. Dalyan usta. Ez dibêm temam e salata te jî çêbû. Salata me temam e, goştê me jî pijiyaye, me îsotê me û firingê me jî pijiyaye. Firing û îsota Savarê me hazir e, ez dixwazim tepsî bînim. Îdî wextê hazirkirina wî ye ne? Temaşevanên hêja. Ez li hê jî li ber vê agirê me hinek me jî kire dûman. Dalyan usta îcar de dest bi amadekirina xwarina me bike. Goştê xwe me derxistiye. Niha hinek firingî û Tepsiya me li vira ye. Îsot heye. Ez dixwazim tencerê bînim vî aliya. Tamam. Tu îşê xwe bike. Quşxanê bikirin vî alî. Îca me tepsiya xwe, tepsiya nan û dan. Tepsiya sifir ê Amedê. Ew tepsiya me xweşik e. Me ya danî ber xwe tê di vî de amade bikî. Ez zikê vî de çêbikim. Tamam. Li vira savarê me temam amade biye. Tuyê me jî te de heliye ye, zinkî te de li hev xim. Gelek baş xuya dike. Tamam. Baş li hev xim. Tamam. Rastî jî gelek xweş xuya dike ew ya. Îca ev çi ye te danî ber me? Ew cam me zikê wî streç kiriye. Ji bo qasî ku savarê me bi camê ve nezerike. Hatê bêxî nav vî û vala kî. Vala kî. Newsa tamam me fêm kir. Erê. Ew ya ez vana jî hêdî hêdî derxim îdî. Ev jî sor bûne. Dalyan Usta wekî di bernameyên bohirî de jî Me anî ziman di xemlandina sifreyê de, xemlandina xwarina de bi hostayek e. Wek çawa nanê destê wî xweş e, her wiha dixwaze ku xweş xuya jî bike, ne wisa? Rast e, spas dikim. Ji ber vî yekî. Xwarin bi rûçik tê xwarinê, ji bo qasî ku Ji bo vî yekî girîngî dide amadekirinê. Belê. Me goşt avêtiye zikê wî jî ew gurçik. Gurçik. Bidin binî wî ku ji bo yan biqelibin serê derekevê. Tamam. Yani Savara bi gurçik û bi to amade ye. Rûnê malê tê de ye, îsotin. Tamam baş e. Salateyekî xweş jî çêkir. Hem şînayî di nav de ne, hem firing di nav de ye, xiyar di nav de ye û her wiha wî jî xemilandiye. Gelek xweş xuya dike. Ev wek bixwaze yanî wisa kê jî dikarê bixwe. Erê wek hûn dibînin goştê me jî me. Pijandiye ew jî amade ye. Niha dora qelaptina wî ye. Em wiya bibînin. Em wiya bibînin. Bila ez binê wî hinekî bişuxilînim. Em ê tepsiyê biqelibînin ser. Ji bo qasî ku em Ha ev ev ev. Aa. Tamam. O pir xweş derket. Baş e destê te sax be. Destê te sax be pir xweş derket. Li vira önce de vira kartolê me hene. Erê kartol me sor kiribû. Kartol me sor kiribû kî ber. Ev ya te ji bo çi danî vir? Ez viya em em ji bo qasî ku hem rewşa wê xweş bê. Ji bo kartol têxîna bî tamam. Tamam baş e. Me xwarinek ji goştê hem berxa hem jî yê dewara yê golka me çêkir. Her du goşt jî Goştê wî yê herî baş yê ciyê herî baş bû. Bi rastî jî di hema bêje di nava pênc deqe deh deqa de pijiyan. Yanî savar jî di qasî 15 20 deqe de çêdibe. Ew jî zû çêdibe yanî. Erê savar jî zû çêdibe û goşt jî dema ku goştê taze be, goştê baş be zû dipije. Û her wiha pênc deqe de salata xwe jî dîsa çêkir Daniel Usta. Hema bêje her tiştê me hazir e. Û êdî niha dora xemlandina wî ye. Em di vê bernameyê de em viya dîqat dikin ku xwarinên hûn karibin ji xwe re di mala xwe karibin çêkin. Em wana tînine ser ekran. Ev tiştên ku em bi kar tînin jî ev tawaha li her derî peyda dibe. Hûn dikarin ji xwe re peyda bikin û her wiha ji xwe goşt e û savar e û malzemeyên salatê ne. Em dibên bila hem xweş be hem jî ku her kes karibe li mala xwe çêke jî. Em ya em hêvîdar in yanî em ya dîqat dikin lê belê Dibe hin cara tiştên ku ne di destê me de jî derkevine holê bila temaşevanên me ji wî alî de jî me efû bikin. Em îdî hêdî hêdî ber bi dawiyê ve hatine. Piştî ku qediya îdî em ê sifra xwe deynin û dest bi xwarina xwe bikin. Baş e temaşevanên hêja gavekî dî em li ser sifrê hevûdu bibînin hûn jî bi me re bin. Herî dawî em ê li tama wî binêrin ka xwarina me çawa çêbûye, em ê wî yekî bibînin, em berdewam dikin. Belê temaşevanên hêja va îdî me xwarina xwe danî ber xwe. Bi rastî jî piştî kedekî Dalyan Usta zehmetiye pê re dît, îdî xwarina me ji bo xwarinê amade ye. Dalyan Usta. Destê te sax be. Spas dikim. Em gelek memnûn bûn. Bi rastî jî xwarina me pir xweş xuya dike. Spas dikim. Em ê li tamayê binêrin hûn jî bixwin. Goştê loqum. Goştê loqum, goştê wî nerm e. Salate û di bin de jî savara bi gurçikû û bi tû. Bi tû ye, me rûnê malê kiriye kê, me îsot kirine kê, yanê me ava firingiyet nekiriye kê, me firingî kiriye kê. Îsot me kirine, îsotê sor evê şîn me kiriye kê, me tû kiriye, tûyê tûyê ser mast me ew jî kiriye zika, ew jî hinkî tama wî xweş dike. Yanî bi her awayî xwarina me xweş xuya dike, ecem divê li tama wî jî binêrin. Ne wa? Em li tama wî binêrin. Em li tama wî jî binêrin. Temaşevanên hêja em belkî hûn dibînin lê belê em ê niha li tama wî binêrin ji pêl we ve jî em ê binêrin ka çawa çêbûye em wiya binêrin û her wiha ev goştê dewara bû hem. Ev ê dewara ye. Û yê berxa jî. Goştê dewara ev ê goştê nerm e yani. Ev hema bêje sê çeşît bûn em ê her sê ka jî bibînin ka çawa çêbûye. Û em hinekî savara wî jî. Hildin. Em ê li tama savarê jî binêrin. Savara bi bi gurçik kanek bila gurçikê jî were navê û bi to kam tama goştê binêrin paşî em ê xatirê xwe bixwazin jî. Daliyan usta. Ez nizam ez bêjim çi. Bi rastî jî hem savara wî hem goştê wî gelek bi tam bi lezet bi xweş e. Ev jî salata me ye. Yani ev me gava dî jî anî ziman. Xwarina me çêkir. Hinek bi lezgînî jî me derxist. Goştê me jî zû pijiya û Kartolê me jî û savara me jî. Destê te sax be carekî dî. Tu gotinekî te heye jê re? Çawa çêbûye? Ev yanî ji bo ku dikarin ji xwe re li malê çêkin. Me goştê berxa ev ê golika anî. Ji re dibêjin loqum yanî wek loqum nerm e goştê wî nerm e. Ji ber wî navê wisa hatiye danîn. Navê wisa ne. Savar yanî qasî 15 20 deqîqe de çêdibe. Ew jî li berê ew jî 15 20 deqîqe de çêdibe. Yanî Li mala her kes kare ji xwe re çêkir ji bo qasî wî me wî çêkiriye. Em spas dikin ji bo te. Temaşevanên hêja em carekî dî hatin dawiya bernama xwe. Bernama Nan û Dan wê her hefte bi we re be. Her hefte bi Dalyan Usta re em ê xwarinekî cuda li pêşberî we birin. Di hefteyên pêşiya me de em hêvîdar in xwarinên hê xweştir, hê baştir ku hûn jî li mala xwe karibin çêkin. Em çêkin bi we re parve bikin. Heta bernameyekî dî bimîn di nava xêr û xweşiyê de îdî em dest bi xwarina xwe dikin.